Destpêkê şexsê heval Akif Yilmaz de şehîdê 14 Tirmehê bîrtînin serê xwe bejna xwe berwan ditevînin. Vat bo şehîdê Tirmehê kitêb hatine nîşan ew cuda. Bo heval Akif merî çiqa qise bike kêm e. Çimkî romanekî du romana merî dikare pir bike bo naskirina heval Akif. Çimkî şexsê heval Akif de Qersê de PKK ve Hereketa Apocî pêş ket. Destpêkî naskirina me heval Akif Yilmaz ez şeyê Şan Qilewz em çûne malekî komîn, malek komîn de me heval Akif Yilmaz nas kir. Em dikarin bêjin nêzîkî şeş meha em malê komîna de, malê hücre digotin, çe malê komîn de em pêk hev man. Yani çalakî me jî zor pêk hev bû. Şerê me beramberî faşîstê Tirka çepkerê Kurda jî Tirka jî çêdibû pêk hev. Hevalê Akif Yilmaz beşê ekê de îş dikir, pevşê firina de îş dikir. Wî çaxî mantiqê me de rêxistina proleterya pêwîst e pêşkeve, proleterya ve şoreşê bibe. Ber wî heval Akif giraniya xwe dabû ser firina, me jî giraniya xwe dabû ser sebze halî işte hesin vala kirin, hembaltî kirin. Heval Akif jî hembaltî dikir, ber xercê qezenç bikin. Me van malê komîna de me ser kartonan radiza. İşte tiştekî bêjin, tiştekî me lüks tune bû. Carna şehir de, nav şehir de du sê roja em birçî jî digerîn. Me digot şey şahin qilawuz têbet digot, digot bira ekê em birçî bîn nam bira fişengekî me zêde be, gulekî me zêde be. Nika ev riha îro ruhê çardê tîrmehê zaten yansıma xwe çi kir, derva kir, derva bela bû, derva da ew riha pir zindî bû. Zaten Serok Apo jî qisedanekî xwe da dêje, dêje ewna bangawazî heval çardê mehê, şehîdê çardê mehê bangawazî kirin ki em pêngavekî nû bajin. İşte ser berxwedana wan hevalan pêngavê nû çi bû? Artêş arageke hate îlan kirinê bêjin. Yani silal propaganda, piştî silal propaganda arageke hate îlan kirinê, bersiv hate dayînê. Bêjin ça bersiva heval heq qerer heftê heftê de avakirina PKK bû, bersiva çardê mehê jî avakirina RKK bû. Merî dikare bêje fat em ruh niha yan eka xwe encamê xwe kî derê girtiye, heftanî girtiye, kî der girtiye serî çiyay Bakurê Kurdistanê girtiye. Hemû yalî de berxwedanekî pir dijwar bêjin Rojava de ek kir, tesîra xwe çêkir. Em rojî tesîra xwe zundî zundî heftanî de ew ruha ek dike, şer dike. Yani ruhê berxwedana çardê tirmeyê şer dike. Berwî jî yani heval hevalê me niha heftanî bedenekî tazî Keleşikovekî ve beramberê artêşa NATO'yê dudumîn. Hatta NATO xwe ye, yek me re şer dike NATO xwe ye, teknîka NATO ye. Hemû silahê NATO'yê de derdikevin ser serê gerla ser serê Kurda de tê şixulandinê. Berwî jî ew riha yani bedenekî tazî heval berxwe didin taktîkî dewlemend ve çi dikin ew hewesê dijmin qirka dijmin de hiştin. Mesela çardê Tirmehê de Esat Oktay Yıldıran diçe cem heval Kemal Pîr, heval Kemal Pîr re dêjî işte me mehsî biçûk daqurtan, mehsî mezin mane nobe nobe ve ye. Heval Kemal Pîr jî dêje mehsî mezin jî heskî mezin e, qirka te de bîne. İşte niha heftalînê de hevasa Erdogan, daxwastî Erdogan, hevalê me gerila, bêjin hevalê hereketê jin, bêjin hereketê ekê HPG çi kir? Daxwastî Erdogan, daxwastî Erdogan 15 mehê de 16 mehe de hevar kir yani çi kir mizginiya serkeftenê dida ama 16 mehê de dengê Erdogan hate birîn. Bo çi hate birînê? Çimkî berxwedanekî bêhempa, berxwedanekî bê sînor çi kir? Hücumê Erdogan da sekinandinê. Fakat Erdogan çi dike? Dixwaze xiyanetê ve encamê bigire. Ama milletê me Başûrê Kurdistan jî gerekî vî ruhê Kemal Pîra, ruhê Akif Yilmaz e. Ev ruhê berxwedana ekê heften de çêbiye gerek wê ruhê zindû bikin, bi ruhê ve beramberê dagirkeriya Tirk pê sekinandinê.